او جنên êzdiyan ji destên grupê Daişê derkeftin, da ku mafên wan berze nebin. Êketiya jinên Kurdistanê ya daştek gihanda nivîsîngeha Perlemanê Iraqê li Hewlêra paytext û diyar dikin heya niha weka pêtivî. Bergirî ji jinên qortalbûyî nehatiye kirin û di rewşeka xirab da jiyanê dibene ser. ئێمە دوای زیاتر لە ساڵ و نوێک بەسەر تێپەڕینی کارەساتی ئەو کارەساتی کە بەسەر شنگال و خەڵکی شنگال و دەوروبەری و خەڵکی عێراقدا هات پرۆژە یاسایەکمان ئامادە کردووە تایبەت بە پاراستنی ئەو کەسانەی کە لە دەستی تیرۆرستان گەڕاونەتەوە پێیان دەگوترێت ناجیات بۆ پاراستنی ماف و ئیمتیازات و تەهیلکردنەوەی جارێکی دیکەیان بۆ ناو مجتەماع. هەرچەندە دوو jinên Kurd di berbijêrkirîne ji bo wergirtina diyariya Nobel. Viyan daxil endama civata Iraqê ku şiyayî dengê jinên êzdî bigehînte Perlemanê Iraqê. û Nadia Murad, qortalbûya ji destên Daişê ku dengê jinên êzdî û karasata bi serê wan hatî, gihandiye hemî cîhanê. Lê ji bo wergirtina diyariya Nobel, van her du jinan ji bo piştgirîkirina wan careka dî Kurd kirine du alî. Hindek ji wan aliyên siyasiyên Kurd piştgiriya viyan daxil dikin û aliyên dî jî yên siyasiyên Kurd piştgiriya Nadia Murad dikin, da ku diyarî werbigirît. Ev jî wê yekê digehînîtin. Mîna çavdêrên siyasî diyar dikin ku çendîn destkeftên mezin Kurda ji dest dayne ji ber berjewendiyên hizbî û siyasî. Endamekî civata Iraqê li fraksiyona goran diyar diketin. Divê giringî bêhte dan bi xêzanên şehîdan û ji hemiyan taybettir ew jinên qortalbûyî ji destên Daişê û di dengê wan gihîne Perlemanê Iraqê. ئێمە پێشوازی لە بیرۆکەکە دەکەین و بەڵێنی ئەوە دەدەین کە هەموو لایەک ئێمە وەکو نوێنەرانی کورد لە پەرلەمانی عێراق هەوڵی جددی بۆ بدەین. بە تایبەتیش خۆتان دەزانن ئێمە ژمارەیەکی یەکجار زۆر قوربانیمان هەیە کە ئەوانەی کە لە دەستی تیرۆر و ئەوانەی کە خۆتان دەزانن لە شنگال و لە هەموو ناوچەکانی ترکە لە خوشکانی یەزیدیمان و لە پێکهاتەکانی تریش بە تاکید. Bajarokê Şengal ser bi parêzgeha Neynawa û 140 kilometran ji bajêrê Mosul yê dûr e. Çekdarên Daeş li roja dehê Hezeyrana sala 2014 bajêrê Mosul dest bi ser kir û piştî dest bi serkirina bajêrê Mosul li roja sîhê tebaxa 2014 êreş kirine ser Şengalê. Di êreşa çekdarên Daişê bû ser Şengalê zêdetir ji 5,000 welatiyên êzdî hatin kuştin û zêdetir ji 5,000 welatiyên êzdî jî hatin revandin ku piraniya wan jin û zarok bûn. Di êreşa çekdarên Daeş bû ser Şengalê bûye egerê awarebûna zêdetir ji 400,000 êzdiyan bû bajar û bajarokên Herêma Kurdistanê û Rojavayê. Li roja 13 Tişrîna duya 2015 hêzên pêşmerge bi harîkariya hêzên dinyên Kurdî û piştevaniya firokên hevpeymaniyan dest bi ser bajêrê Şengal da girteve. Eyas Abdullah NRT Hewlêr.